Nexweşiya penceşêrê yek ji nexweşiyên metirsîdar dihête niyasîn û ev nexweşiye sal bo salê berew zêdebûnê vediçît û li qeza Zaxo nêzîkî 200 haletan hatîne tomarkirin li van her sê salên raborî de. Lê tanoke çi bingehên vê nexweşiyê li vê qezayê nînin û Rêveberê Saxlemiya Zaxo jî dibêjît hilgirên vê nexweşiyê neçar in seredana parêzgehê bikin ji bo wergirtina çareseriyê. Jimarêt ew ew hewlatiyê tûşê penceşêrê dibin, helbete li zêdebûn de ye, ne li qeza Zaxo, li hemî Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî û li hemî dinyayê jî, ji ber ku ke jimarêt xelkî zêde bin dê haletêt penceşêr jî zêde bin. Û bo li vê rê nahêt vekirinê, helbete li kerta wekî Zaxo, Akrê û Amêdî tu Pişkekî penceşêrê tu vekî yê karekî zehmet e, şiyanekî taybet pêdivêt ew şiyan menînin û îhtîmal e li şiyanê Rêveberiya Giştî Saxlemiyê Parêzgeha Duhokê jî nebit û van core pişkan bi xwe êk parêzgahê li merkezê parêzgahê li hemî Iraqê de hebît bes e çunke Pişkekî zor hesas e û yê muhîm e û yê beha giran e. Li ser vê çendê me xwe gihande civata parêzgeha Duhokê û cêgira serokê lijna saxlemiyê da diyarkirin, nebûna bingeh û beşên nexweşiya penceşêrê ne bi tenê li qeza Zaxo nînin belku li parêzgehê jî wekû pêdivî nînin. Helbet arîşe ji vê mesir ew heta nûke me li Dihûkê nîne. Yanî arîşe li vêrê dest pê diketin wextê li Zixo nebitin çunkî li Dihûkê nîne. Her du parêzgehê dî Hewlêr û Silêmanî mifaş sindoqa ya ya vê êşiyê wergirtiye ku sindoqek li wezaretê hatiye danan bo vî babetê he. Bes da ta nûke li Dihûkê bi tenê me beşeke ji xesta Azadî, Nexweşxana Azadî destnîşan kiriye bo vê. Anku heta nûke li Dihûkê Mifa ji vê sindoqê newergirtiye. Ser van hemî gile û gazindên me dibêjin parçeka erdî hatiye destnîşankirin bû bes nehatiye avakirin ji ber van qeyranê Duhokê. Zaxo ey ji wan qezayên herî mezin dihête niyasîn li ser astê Herêma Kurdistanê û zêdebarî hatina hejmareka zor ya awareyan lê tanoke ne beş û ne bingehên nexweşiya penceşêrê lê nînin û li dîv amara Rêveberiya Saxlemiya Giştî ya Parêzgeha Duhokê ji sercemê 467 haletên nexweşiya penceşêrê li vê parêzgehê 171 kes yên sinorê qeza Zaxo ne. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.